Ji bernameyek nû ya Serhedê silav û rêz temaşevanên hêja. Vê hefteyê me xwe gihandiye bajarê Wanê, navçeya Miksê, gundê Arincê. Em ên he bi hev re bikevin gundê Arincê, em ê hewl bidin gundê Arincê jî, gundiyê Arincê jî bînin ser ekranên we. Kerem bikin em biçin. Dayê merheba silav û rêz. Ser çavê me xêrê Xwedê Rabî silametiyê de te te em dît ba pişte tonîn em diçûn ma taştê dibir em diçûn ma Zaroka xwe tu bir tihişta erdê heta êvarê em dihatî li wan zaroka tu bîne xweyî zarokê me jî wê erdkê rabî. Ya em ê çam ke ew wisa êvara me borî çû. Emrê me borî. Emrekî xweştirê derbas ke em dixwazin ewlê hinekê te nas bikin navê te bi xêr? Navê Meqbûle. Ser çavan dayika Meqbûle. Te behsa jiyana xwe kir çend sala tu li vi gundî dijî te jiyaneke çawa derbas kir tu dikarî me re piçekê vekî? Wallah me ji vê pêşi tune xwedî. Me ji vê îşê pêşe negir. Me çi kir ya wallah êdî me tune. Em çûna daran ne me hêj gotin çûna daran çûna piştiyan çûna êveran. Hûn nihe jî çin dara filan berhev dikin? Daran em naçina daran jî em tijî nakenê de. Heta êvarê heke pale hebe rêncbere hebe wê pêk bîne xilas bî çû. Ve nihe şûna we kî we şola dike? Te jî nemane me hêj gotin te bûkê me jî çûne Stenbolê keçikê xwe jî me dane mêr li jî nemane. Xwe dem jî dirînî. Ve nihe tu kîn mal da dijîn tu kê bi hev re ne? Ez û malxê xwe. Hûn debara xwe bi çi dikin? Em debara xwe çi dikin? Wala heta ke vê bekçiye heke çû bojê tiştî ewnî me xwe re weye. Wê pêştir tu ne wala tu jî pê nabeyê de. Te paz bizin filan te tiştek nîne? Ne ala me tu jî tune wala xwe. Sê bizin hene heke tu jî tune. Sê bizin kê min jî hene jintiya min duş. Ê baş e tu rehetî tu ji xwe re hema dirûnî. Ay wallah hema dirûnî. Be dema ku hûn dayik têne cem hev, hûn bi hev re çi dikin, hûn demê xwe çawa derbas dikin? Hema rehat dirûnîn heta êvarê rabîrin êvarê dirûnî. Em ê çi bikin? Be te dar, bar, bexçe filan heye bostan? Wala piçkûkê porrêsaya tu çi mewcû ovî no dene me xwedî hiş dibe tu çi mîrkî mijî min bizif rihim kîson bîşta porrêz donya ko porrêz ko ê ve ovî no dene me. Çima avê nadene te? Ovî no dene me. Çima avê nadene te? Ma av ne ya gundiya hemiyê ye? Gundiya te çeke te. Ava gund têra we nake? Ne wala têra me nake xwe me. Be te jî darê di gûza hene? Wala dayê gûzê me hene. Tu gûzê xwe çi lê dikî, çawa berhev dikî, tu tenê tu dibêje ez tenê me. Xilas dibe tu çi? Tu hema tu çi dikî tu hemiya ji bûka re dihênêrî. Kora dike. De felenozê besa qaribî der. Her felenozê bîje xwedê xwe. Tamam ez ê biçim. Ez xatira xwe ji te bixwazim ez ê pişt re biçim cab sekine. Ê tamam. Çi gotinê tê dawî hene? Wey Rabbî silametiyê de te, Xwedê rehetiyê de te. Ew heye po çi heye? Ê baş e gelek sax bî ez spasdar im xatirê te. Dayê merheba ji te re jî. Ser seyê min, ser çavê me, Xwedê silametiyê da te wa, tu ser seyê min hatî. Gelek sax bî dayê em dixwazin tu jî xwe bide nasîn da ku temaşevanên me te jî nas bikin. Xwedê ji te razî be, tu ser seyê min hatî. Em ê çi bêjine te? Em gundan în, yaşama gundan xweş nihe. Ya şehran gelek xweştir e. Me tu reheti nedît. Wala me piştî kêja me îza dît û me bîrî kirin û me paletî kir û me şivanî be cihan nanê şivanan dibir û nanê bîrîvanan dibir. Wala me gelek îza dît. Ê dayê mirov li ku derê be her kesekî li ber xwe digere mesela çi xweşiya şehra heye tu dibêjî xweş e. Şehran xweştir e rehetiya heta wê dirînî. Ma tu niha jî gelek îzayê dibî? Na wellahî dem îza nabînî. Ji bo tu wekî tu şehra rûnî niha. Erê wallah. Bonem hemû bîne dayika zarokan, bîne dayika neviyan. Bûk dixebitin, keçi dixebitin, ê dem tune ken. Ê ma te nedixwest vê gavê jî wek wê gavê çalak bay te her tişt te kiriba heme bi te ve hatiba. Em ciwan bûn em nediqerimîn me îza me çi qem qerimîna me me îza nedidît. Me digot me tune kir em diçine dawetê wela em diçine daran heta êvarê me dawet dikir. Ha ê niha Tu niha dawetê nakî? Belê wela aniha jî tu lê de ez ê bikim. Eyvallah. Ha. Be te got niha berê de me ev şol kar û baret kir niha em nakin be vê şûna hewe kî wa şola diketin dû we ra kî wa îşê te we pêk tînîtin. Zaman dergîş bû êdî kes kî me naketin. Yo me kir ew naker dewran rojê me xweştir dibû ha. Erê Xwedê. Tu strana dizanî? Na wallah. Wallah dayikê di vê derê hemû jî dizanin. Quran esra niza geyo min xwe têşe. Ka dayik hemiyê ser te din dibêjin zane. Dayik hemî dibêjin dizane. Lewkî madeniya. Ê her kî şewe tavê te berê ku tê ez barim hûn hemî jî dizanin lê hûn nabêjin. Ez ya dawetê zanim ya strana ne niza hîç. Ê dawetê tu zanî? Erê wallah. Ê yekê reqasê bo me bêje. Nê no çêbe. Ê ka hevalekê ji xwe re gazi bike bira gel te bêjî li te vegêrî. Ê ka bêjî bila bê te cem te. Nê hevalê bila bê. Ê baş e ka zê bang. Na na. Yek şeve bêjin bila yekê lê yekî bendekê bêjin qediya çû. Wala hema bêjin ez ê bela xwe şeve vekim. Heme çap kene. Ne ez zanim hûn hemû tişên bêjin. Dayê merheba. Merheba ser çavan. Eva hezar ca merheba merheba. Gelek sax bî dayê em dixwazin hinekê te nas bikin. Ê wallah em hemcikê. Xwedê heqa nikarim tu bikem. Em dikarin navê te hîn bibin tu xwe bide nasîn. Navê me xweş nihe nika bêjme we. Çima xweş nîne? Xweş nihe. Kê nav li te kiriye? Wallah babê me. Çima navekî xweş bi dilê te li te nekiriye? Hema wiha qeda. Yek kûçe jê hatibû navê wê li min kirine. Ê ka navê xwe ji me re jî bêje ka xweş e yan ne xweş e? Basra. Ê ce gelek xweş e. Ha êdî baş e min tu pê qayîl bî. Tu pê qayîl bî em jî pê qayîl in. Em dixwazin hinekê te nas bikin, tu hinekê behsa xwe ji me re bikî. Bêjim nebêjim navê me ev e. Te dixwast navê te çi ba? Wallah min divê navê me wiha bûya hema Xwedê wiha da me navê me ev bûya. Ka tu dibêjî bi dilê min nîne kî ji nav ba da bi dilê te be? Felekno çû heke neçû tê me ji te re biçikek goto çû. Tu jî strana dibêjî? Ne wala strana niza. Bêrîtan em zanî strana nem niza. Ê bêrîtan û stran çi ferq li navbera we de heye? Heye. Yê dawetê oyrî ye yê dînûmînû jî oyrî ne. Yên daweta hûn dibêne bêrî bêrîtan. Be stranên bêrîtanan hûn du heb nebin hûn nikarin bêjin. Em niko bêjin. Hewceyê yekî li yekê vegere. Yê di vegerînin. Hûn çar heb bi hev re dibêjin. Eynî wisa. Ê ka hev xwe nekire çar dan ku ji me re bêjin em jî guhê xwe bidene we. Ne rabî ji we re ne. Mîrî ser te halo amra mîrî ser te Harubareşî te hay xeceka narî nazer te. Bes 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 bes. Kortika gî. Bes bes bes. Siheta hewa xweş, rastî jî hewa pir xweş got. Mirov her hez dikir hewa guhdar bike, hûn berdewam bikin. Delasker hay delasker gel ver bigno delasker. Delasker hay delasker xeli ver bigno delasker. Sare beskan maqaskan xeli ver bigno delaskan. Sare beskan maqaskan geli ver bigno delaskan. Maziya maziya xeli ver bigno maziya. Maziya maziya xeli ver bigno maziya. Seke gerta hasiya li xelina maziya. Seke gerta hasiya xeli ver bigno maziya. Siheta hewa xweş, hûn va strana dawet hûn va strana daweta da dibêjin. Ay wala. Hûn nehe jî bûkê xwe va benda va strana dene rê. Bîkon em bes ay bîkon re dibêjin. Şevê dewam tu çi şevê dewam. Şevê de xêl bî dünya xerabî bî ve xane Ay wala. A şevê de dewam xaş bî xaş de Şevê dî daweta hewa hebû. Ay wala. Ben geç kaydomi. Ser xêrê be. Xwedê razî inşallah. Nexşe sayî te jî yekê keyfa xwe melkê. Gelek sax bin, siheta hewa xweş, dengê hewe, awazê hewe her hebe. Em spasiya we dikin. Merhaba silav û rêz. Merhaba, hîn ser çama hat û xêrê xwe dihana gundê me. Ekîba xwe be, kamera xwe be, xêr hatin. Gelek sax bî spas. Baş in, selamet in. Ser teşekkürê te Xwedê ji we razî be. Gelek sax bî spas em ê baş in em dixwazin hinekê te nas bikin. Ê wallah navê Mustafa Zarin jî me. Navê me gundê me Arinc e. Tu halê me dibînî hêj nîbî havînê maşallah bi sanat. Heyata me ya bi gundê jî zaten hûn zanê yan miksê hûn zanê yanê ne ya bi gunde. Piştî mehê di paş xwe dem kene aslî. Heta ke saley de heyva gulanê. Paş hemî dinyayê bibîn. An hemî kemne bin berfê heta ke mayîsa saley de. Eva heyata me. Heyata me ya li hay jî bazî bazî gundê heye. Dewar hene başta bir şey tune. Yani bijin baxça, rast, bindaq, fındık ew tune. Sadece pazar dewar. û mesela gundê me jî derketina zav derketin yani xanê gundê me 150 hemal bî anha 300 malê me hene ji derve. Heyata me ya miksê ev e. Be çi xweşiyên miksê hene ku ber var zor û zehmetiya jî hewe li vêrîn mayînde dikin. Mesela zehmetiya me ya miksê zaten temel ce zehmete heta niha. Yani roja Xwedê kuçkê me miksê da danî zehmet danî heta ke vê saetî. Yani tu xweşî me yê miksê tune sadece xweşî me yê miksê sadece sê mehê havînê ye. Hezîrane temîz taba xwe dem vî dibînî. Başka xweşî me miksê da tune. Be axir xweşiyek heye ku hewe li vêrê girê dide hûn li vêrê mayînde bûne. Mesela çiyê wê heye ku hewe li vir girê dide, çi xweşiya wê heye ku hûn li ser disekinin. Vêca şera wê bêjim ku gu neke wê kî xweş e ku erda lê bûye. Xweşiya me ya ve memleketê mesela ez bi gundê de bûme. Ez bi sala çûme Stenbolê havînan tê. Anha mesela ji me Stenbolê jî wextê ez razêm ez xewna xwe de li ha bînim. Wextê ez li ha me dinya de xewna xwe de Stenbolê nabînim. Çimku ez li ha bîme. Xweşiya ya bi memleketa niye ew e. Sadece bûyîna me ya tadan e. Heke ne tu xweşiya bî tu niha tu bi xwe dibînî. Kî qebrê her çar taman çiya û nav da niwal e û ew heyata. Erê nihe şilî dibare lê mesela xwezaya wê, çiyayên wê, dar û barêt wê rastî jî pir balkêş in. Mesela nebatê wê pir zêde ne. Dar û barê tu zêde ne. Mesela em tê de derbas bûn cure cure dariyên fêqî darên fêqiya hene. Ew berê de hene yan we pişt re çandine? Ew şayed berî de hene. Eva mesela em ê bijîn gûzê me yê kevin me nedanîne ew qijkan danîne. Ew fedekariya qijkan e ya teyran e wan di qijkene teyrane bijîne qijik ew wan danîne. Feqet milet de danîye taze jî danîne. Me danîne mesela. Bêje ev fîkê niha em bêjine te elma armut Ew me danîne qeysî, ew me danîne, ew ji berî ve tune bî. Eh. Fêqiyê wê heyî yê berê tenê darên gûzan e. Sadece gûz bî. Sadece gûzan pêşê tune bî. Bî dev yabanî elma heye, ew jî hebî. Yanê xwedê ne însan dixwarin, ne heywanê yabanî dixwarin. Demek ki heqa nexweş bî. Erê sey ew jî ew bî. Ey bi xwedê. Ew ne ji kêr çi nayên ew sêvên ku tu behs dikî? Belê welaha kêr tên ana ew jî biya yanê menfeeteke mezin ji gund re tînin bê mana tiştken hiştken difirûşin. Tên mişterî wan jî hene. Ew jî niha biya madey tê de. Heta niha made tune bî. Çimku rê tune bi heta ke ew biçin. Wextê rê hat ê tabî gelê enkan bî çêbî. Ama vaxe ne yazix kî bisanê rê amet. Erê bi xwedê bisanê me hêsarê dan. Niha bo hatnûçonê riya hûn demê niha da jî zehmetî dikêşin ji bo riya? Heyr, a niha da normal e. Niha da sixintî tune. Niha da riya me xweş e, hingî berf nehatiye, wextê berf hat tam em têne kelemçekirî yanê êdî ne rev e ne desilanî. Kî li ketê mîtelî heta ke heyva gulanê bê. Be dema ku rê pê têne girtin hûn zivistanê di nava gund de hûn demê xwe bi hev re çawa derbas dikin? Hûn bêhna xwe bi çi tînin? Em diçine civatan. Em şemalê hev civata, em ji hev re çîrokan bîjîn, çîrokê me bê kevin, em mamkan bîjîn, çîrokan bîjîn. Wisa heta ke navekê re televîzyon ji xwe tune bûn, niha bêje televîzyon hene, êdî çîrok jî rabîn, êdî em çîrokan jî nabîjîn. Hûn niha qet wê çandê nadomîn, hûn qet ji hev du re wek berê çîroka benda kîlama nabêjin? Belê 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 gelenika me ew heye gunde de. Çimku em ev gundê hanê sed malî yabancî diye nama de tune. Hemû qurma me hebî, pisma me hebî em yek in. Yanî yabancî nama de tune. Malê me hemiyan qapî me wiha bi hev vekiriye. Eh. Ê baş apo em te gele negirin dawiyê de çi gotinê te hene? Wallah gotinê min cansaxiya hîn bi xêrê Xwedê hatim qemera xwe be ekîba xwe be hîn ser çavan hatim xêrê Xwedê. Yek hûn hene hûn hebe. Gelek sax bî em ji spasiya te dikin malê ava bi xatirê te. Ser serê min ser çavê min bi xêrê Xwedê hatin ser çavan hatin. Apo merheba oxir weş te re. Merheba Xwedê kêmasiyê neke hûn çawan in silamet in. Gelek sax bî spas em baş in tu çawayî baş î? Wala ya Rebî şikir bûre extiyar bî me ê de tiştekê ya nizanim. Na na şikir tu hê ji ser xwe yî navê te bi xêr? Navê me Ebdullah. Ser çavan apo. Ne hem ha ne gundê we em dixwazin hinekê tu ji me re qala gund bikî navê wî ji ku tê kengî were ava ye. Navê wî qasê bîra min tê tin malê me tarîqekê de li Ermişad bîne. Em berû jî ne. Aha Ermişad rabîne hatine li ho sekinîne. Pîşa wê de. Apo bibore ez ê navberê demê Armûşat li ku ye? Nêzîkî vê derê ye an? Milê şaxê. Hûn ji aliyê şaxê hanine milê ve alî? Milê ha devê ava mezin tune Ermişat heye gundê lû. Aha demek tarîqekî da em lû bîne. Erê erê be hewe çima ji wê derê koç kiriye hûn çima hatine vê derê hûn kengî da cih bûne? Xwedê miletê me û yê wan rastî li hev nehatin. Daim şerqê ra wan bî Xwedê Rabbî bor kirin hatin. Be dema ku hûn hate ev gunda ava bû yan we ava kir? Ev gund ava nebî. Ev gund kavil bî hane li ha xelwan heye. Yê hanê rê gunde yê me wêle. Hatine hindey çûne li û hindey mane li ha. Heta ke di ha mane tê de. Be navê gund kê lê kiriye? Vê gundê? Erê. Wallah em nizanîn bêjdê Arinç e nizanim kî lê kiribe nizanim. Be navê Arincê ji çi tê? Hûn derheqê hindê de tiştekê dizanin an ji hewe meraq kiriye? Na bi Xwedê me em tiştekê jê nizanîn. Bêjnê hema Arinç me jî hema wisan seh kiriye Arinç Arinç heta niha. Be navê ocaxa hewe, navê miletê hewe çi ye? Hûn ji ku hatine te got ya em ji şaxê hatine? Na na em ji êverê hatine em ji Ermişat hatine em di me ew jî qezayê şaxê elî. Ermişat. Erê. Ê em jî Robîney Tonel ho. Bab kalkê me. Be navê bab û kalkê hewe, navê eslê hewe, tu dikarî hinekî vekî? Em Tînîsî ne. Bêjna me Tînîsî. Ev gunde hemû ji Tînîs ya ji malbatekê pêk tê. Erê heme hema hema yek in. Ay wallah. Be hûn debara xwe bi çi dikin, rojê xwe çawa derbas dikin? Bînî bi memleketê. Wallah heme bi dosê dikirin va îsal va çend saleke vêja biya tirpan. Ah, erê xwedî. Hûn pas xweyê dikin an çandiniyê dikin, hûn debara xwe bi çi dikin? Çiqas tu bi memleketê dibînî heme çandinî dikirin, wallah niha heqa tûv noç di erdê. Niha nake. Be berê çi diçandin? Genim diçandin, şilêl diçandin, ceh diçandin. A niha şemirandine. Çima nihe naçînin? Wallah naçînin. Dinya têr bûye êdî naçînin. Be ji çi têr bûne debara xwe bi çi dikin? Debara xwe dewlet meaşê wan dide û beyçîne û perê wan zehf in êdî. Be nihe tu debara xwe bi çi dikî? Ez, debara me Xweda dide, wela tuyê min tune. Wela tu min dibînî ez tek serê xwe me. Tu tenê dijî? Ay wela tek tenê me. Havala te jî nîne? Havala min va çor sal emrê Xwedê kiriye. Rehma Xwedê lê be. Xwedê ji te razî be. Ê baş e apo em te gele negirin dawiyê de çi gotinê te hene? Wela saqiya we teşekurê dikem hîn xêr hane ser çavan. Eyvallah. Ser û çav neyişin em jî spasiya te dikin dem baş te re. Xwedê ji we razî be. Hûn gelek bi xêr hane gelek. Merhaba silav û rêz. Merhaba aleyküm selam. Tu çawa yî baş î? Walla başim cana sax be ser çavan ne durumu wa çona? Em jî baş in gelek sax bî spas navê te bi xêr? Navê min Harûn. Ser çavan Harûn Harûn tu hinekê dikarî behsa xwe bikî rojê te gund da çawa derbas bin tu bi çi ve mijûlî? Walla em gundi em şeveqê tirobin nanê xwe dixwin tişna derkê ho nav kolanan gerin tişna aliyê zeviyan li zeviyan didûn giyê berhev dikin. Şe ber dewaran têne nav gunde dîsa dema tu bi te yê wir dîsa em ji xwe rê ver dikin têne mala xwe nanê xwe dixwin dîsa dişine gel hev civat dikin wisan derbas dikin ê roja xwe. Ciwanên umrê te de hûn hemû bi hev re rojên xwe wisa bi hev re hem ser kar hem bi hev re derbas dikin? E, em hemû jî gel hev derbas dikin wisa. Be dema ku karê hewe diqede hûn şolê xwe bi dawî dikin hûn bi hev re çi dikin? Wala hem civot dikin û oyun dileyzin, top dileyzin û gel hev gez moxê dikin. Hûn çine ku derê digerin? Mînak hine mînak ya bide. Em tişne wan çiyoyê derkê ha tişne çeme xwe li çeme didan û têne qerocê top dileyzin. Tişne wan dermiran. Li çiya çi heye? Hûn çima diçine çiya? Wala hem çiyê tişne bîriyê û Tişne êvan uçqunan, tişne korkan, wan tişt mişt in. Hûn çin giyayê filan tişta jî berhev dikin li çiya? Em tişne wan çiyê hanin giyê dicûn berhev dikin lû girê diden tekirdan tênin kêjne mal û piştê sê zeviyo diden dema tu bi te peyîs qovran berdenê çêyînin. Tu zivistanê jî kavran pazı xweyî dikî? E. Zivistanê jî em giyê tînin tu lê eywana mal in. Giyê tovne ser pazê guvo jêrê de tînin berdenê eywanê lû çêrînin. Dema tu bi te ew çêron em tekirdin cihê wan mal in. Son êver dikin tekir eynî şekil de heta tu bi te êvar. Êvarê jî dîsa eynî şekil çêdikin xilas tu bi te çi. Be tu kê va kara bi hev re dikin? Lewê. Malbatê de tu kî va kara bi hev re dikin? Tu tenê dikî yan? Wala. Kî alîkariya te dike? Ez qurmamê xwe. Ha tu pismamên xwe hem pezê xwe xweyî dikin hem yên wan. Erê. Em nava xweyî dikin. Be te gotî em diçine civatê di civata we ciwanan de çi heye? Walla civata me ciwanan de hemû hemû bîne telefon vi zamane. Ê dil bi kî ewilê wisa nêr nakin. Roj xwe re xeber didin kene. Ê du tu nabêjin. Ev dewr hemû bûye telefon. Hûn wisa civatê hûn têne cem hevdu her kes her kesek telefona xwe dike destê xwe de wisa xwe ker dike. Ey wala ewilî wisa nebî qasê telefon guhê dest wan hemû welê wan e. Tu jî wisa dikî? Na walahi gelê wisa guhê xwe nade me telefonê. Ha tişt me li wan xeber dide me yer dike me kevne nav wan tiştan. Tu baş dikî tu nehêle ew jî serê xwe bikine telefonê de wa jî bide axaftin. Wa dewr xwe bûye ê de kî ewilê ne. Ma tu çend sal î? Ez 16 salî me. Yê tu behsa kî ji dewrê dikî? Yo ez temişê sê çar sal pêşiya niha do jî dikem mesela û deme tiştê viha tune bûn. Ew du sê sal e viha telefon gane dest wan ê di xwe re bûya û zamanekê heta ê vir em kolanan dileyîstin û şeytanok leyîsk wê hebî. Ew bi pîka û eşûrtokê em dileyîstin û niha ev du sê sal e ê de ew jî mezin bûne. Telefon gone dest wan êdî piçûkê hûrik jî telefon gone dest wan. Êdî li bi guhê xwe no dene wan leyîskin. Hemû kevne pê telefonan tiştan. Êca tu jî bêriya berî du sê sala dikî? Wala em bêriya du sê salan dikim. Ê tu ewqas zane bîn he tu dikarî strana filan jî bibêjî ez bawer im. Em strana niko bêjin yo. Be çîrokan? Çîrokan na yo. Hema wan gelê min zo. Ê ka te behsê civata kir, civata da ev têne gotin. Çîrok têne gotin, stran têne gotin, bend têne gotin. Yê me hemû bûne telefon li min nabêjin. Ez behsa berî du sê sala dikim. Berî du sê sala ma hewe tenê lîstik dilîstin. Birî lîstika hewe çi dî nedikir. Wala nizanim ê de. Ê baş e dawiyê de çi gotinê te hene? Na wala canê ez sax be. Dayê merheba. Merheba ser serê min ser çavê min. Ser û çav neyşî. Gelek sax bî tu çawa yî tu baş î? Canî te sax be. Rabî silêmetkî de te tu halê me tune. Çima çi halê te tune? Keyf keyfa te ye vi gundê xweş. Xweş nê berf tê. Befr hêj nehate hêj maye bo befrê. Wela tê bêtin vêca. Nîzîk welê kir. Erê wela wisa xuya ye lê hêj nehatiye. Navê te bi xêr? Navê min Salîha. Ser çavan dayika Salîha niha me qesta gundê we kiriye em dixwazin we nas bikin gundê we nas bikin çend sal e tu li vi gundî? Wela hingî bî min te vi gundi mezin bî me. Piçînê xwe te vi gundi de yaşamış bî me. Te jiyaneke çawa li vi gundi derbas kir? Gelê xweş ne ji bîriyê ji piştikan ji îşmîş min gelê verê xweş nebûyên. Ma tu ji pas hez nakî? Gelê ne. Gelek ne? Ne wela. Be şîrê we? Bîste bîriyê. Be şîrê we? Belê. Be tu şîrê û hez nakî? Ez şîrê hez dikim lê min ê veş ne bîriyê. Hema tu dixwazî hema wisa amade be û tu bixwî. Ay wela hema ew tenê divê. Ey Xwedê. Be wisa jî nabe. Pêjim. Nihe jî nanpêja xwe tî? Ay wela. Be bêriya te kî ye? Bîriya min jî dişi min e. Ê baş e bêrî tişte vekiriye. Ay wela ew tişte bîriyê û ez jî nonit pêjim hevîr dikim. Palan pêk tînim taştî dibe me wan derê hûnikê pişt dikem dibim. Nanê pala tu dibî? Ez dibem. Zarokê te nînin yên ciwanan bibin? Hene dil nodem deme û ben. Tu dil nadî tu wisa bi çiyayî dikevî tu diçî. Tu çi dil nazik î? Ya çi bikem dilî min ah keçikim ev tenê dil nodem demî be. Tu baş dikî ji xwe bila keçik nekin min got belkî kurê te hebin bikin. Bila kurê jî hene çûne Stenbolê Xwedê silametî de te yê te jî û nê te tune. Yê te tune ke. Wela yên me çûne Stenbolê. Ê dayê bi hinekî bo me qal bike te jiyaneke çawa li vê rê derbas kir te gotiye îşte min wisa bêrîtî ew ê derbas bû. Tu li vê tu ji vê derê ji dayik bûyî hin çi xweşî di vê gunde hene hinekî ji me re veke. Wela xweşî gunde xwest qederê hewayê wê xweş e heke ne dema vistanên gelê ne lê hema hewayê havînan bayan gelê xweş em ser pincar e tiştine cihan dayan gerê çiyan. Be zivistanê hûn dayik dema ku rê û pê têyî negirtin hûn demê xwe çawa derbas dikin? Dema rê tê te girtin em gelê bihên teng dibin. Rê me venêkir em bihên teng dibin. Ê be hûn demê xwe çawa derbas dikin dema ku. Dema ku hûn bêhntang bin rê û pê têne girtin hûn bi hev re çi dikin? Em çi dikin? Em rayînên civat dikin, dengbêjiyê dikin, meseleyên ji xwe re dibêjin yekî de sebrê me neyê. Hûn hê ji wê çandê didomînin? Ya dengbêjiyê ya civatê? Rayînên civat dikin, hekem civat nebe sebrê me neyê vê memleketê. Memleketekî gelê ver nê xweş nê. Na wala nizam min xweş hat. Hovînên xweş e, biharên xweş e, vistanên xweş ne. Ey wela. Rast e muheqeq niha zor û zehmetê tu wê jî hene. Zor û zehmetî jî zehf e. Pişti hemî beî em çûne pişt kirin. Dawê me av ser milê xwe danîn lê ha ew şemiriye. Em çûne gelê dawê me dawê pişt dikin tanîn. Keda we sax be. Hewe pêva desta pêva mila diyar e ku hewe pir kar kiriye. Em çi bikin mecbûrî bî. Rast e em te gele negirin baran jî dibare dawiyê de çi gotinê te hene? Ne wela canî we sax be. Yê te saxtir her hevî bi xatirê te. Ser serê me ser çavê me hûn xêr xweşiyê de bin her zemanekê. Malê ava her hebî. Apo merheba. Merheba ser serê me hatin. Xêrê Xwedê hatin. Welatê jêrî heta lawî ser çavan hatin. Xêrê Xwedê hatin kem ke. Ser û çav neyêşin gelek sax bî spas. Navê te bi xêr? Navê min Cibraîl. Serçavan Mamê Cibraîl em dixwazin hinekî tu behsa xwe û jiyana xwe bikî. Xwedê jiyana me bi memleketê hanê gelek zor e. Erdê me dûzdiq ne, deşt nîne. Erdê me hemî tu bînî çiya ne. Em jî heywanan xwedî dikin û havînê em giya didin. Vistanê jî em mîna memleketê bev zehf tê. Bi destê xwe em dixebitîn. Bîçerê me tune in. Artık welatê me zehf zor e. Ve çi xweşiya wê heye? Walayî xweşiya wê yanê xweşiya wê li me xweş tê. Cihê ba bapîyan e gelek li me xweş tê. Xwezaya wê xwezayeke çawa ye? Tu hinekî dikarî behsê van çiya bikî, navê wan bibêjî, çi nebat tê de şîn dibin? Xwedê ev çiyayê hanê ji bêjnevê extiyar şa. Bêjnevê hanê Arnûs. Sadibî a pişt vê pişta hada quli bi ew kirapê te rêya me tera tê diçe. Sala wextê şeş meha rêya me mîta qapalî şeşan jî vedibe. Evê xeta hanî. Taze yênî xetey me çêbiya taze çêbiya ew can bona vistanê vedibe can jî qapa dibe ev welatê hanê wisa ne. Yanê tu bêjî lê hema gelek xweş e. Em pê qanehîn em xwe şexsî em tê de mezin bûne. Me divê. Ev çend sal e tu li Bilgundî, ev gunde kengî were ava ye? Ev gundê hanê bavê me aniha malda rûniştiye bavê min 120 sal ye. Dema bavê min dixûm kiriye ji welatê de hatiye li ha. Ji kî ji welata hatiye? Ji taxa Berûj hatiye. Em eslê xwe em eşîra me bêjin taxa em bêjin Berûj. Em Berûj kê hane Berûjka Iraqê. Hane gundekê me Miksê jî heye bêjin taxa Berûj em ji Iraqê hane eslê xwe. Wisa dibêjin em han. Ev gunde we ava kiriye? Ev gunde we yê filan bû em hanî ser rûniştîn. Wextê kî baba pîyê me kalkê me filan kirine der em hatî li ser rûniştîn. We kirine der an dema ku han hati? Bapîyê me kirin. O xwezî me kirina der. Ê çima ew jî xelkê vê derê bûne hûn çima bi hev re nejîn? Dema qetilam çêbî heye. Tarîxekî de qetilam çêbî bi nav de nexweşî çêbî. Ew revîn em wana tê de. Ev nave we li vi gundî kiriye an berê de navê û ev? Navê hayê Beydana. Navê wê tê te çi manê? Navê gundi? Navê esas Arinca. Tirkî jî Tirk bêjnê Altun Dere, Kurd jî bêjnê Arinc. Arinc tê te çi manê? Wellahî manayê Arinc edekê wisa xweş e anê nayê te gotinê de. Heqa navê xweş e heqa. Erê navê wê gela xweş e lê ew nav ji ku tê, tê çi manê hewe qe meraq nekiriye? Wellahî vica tu wê bêje, vica û qasê dûra te, kanî tu wê mana ji min re bike? Ê heta ez hanime vi gunde min paşê zaniye ev gunde heye. Belê ji berê de hûn dizanin hûn li vi gunde ne hûn dizanin heye. Ar, arinc wellahî ev navekî pir xweş e. Ê baş e em te gele negirin dawiyê de çi gotinê te hene? Wala gotinê min canê we saba ji xwe îşê me ez êşim li wa xwe çike dê za çêkem û în ser çavan bi xêrê Xwedê destê Xwedê ser serê we bi û ew ez çi bêjim başka tiştê nabêjim. Gelek sax bî spas qewet beş te re. Ser çava di zarê me jî Xwedê namîne bi welat te hemî dakende jêrî. Ana pişe cî welatê me xweştir bî belkî zarê me jê li hana em extiyar bîna Xwedê lazim e ciwanê me jî pişe jê li bên. Ê wala xweşe vê derê axir heye ku hûn ewqas mane. Êca ne ji nexweşiya wê ye çûna wan. Na hola nexweşiya wê nîne. Dinya tevdîr bî piçekî zorluk piçek çêbî wisa çi. Ê baş e em spasiya te dikin. Qewet beşdara te here ser loa xwe min xatira xweş te bixwazin. Xêrê Xwedê Heta ke Amedê, heta Mardînê wî ser çava hat. Merheba qewet be ji te re. Merheba xwe ji te razî bî inşallah. Gelek sax bî. Ma boşe. Baş e her hebî spas. Tu çawa yî tu baş î? Boşe xwe ji te razî bî inşallah. Rabî silometî de tawe inşallah. Gelek sax bî navê te bi xêr. Nêrgiz Elbîr. Ser çavan tu çi karî dikî niha? Wallah meleman em çêdikin bû vistanê em çêdikin. Em ê kene şûşan da. Dema befir bê em ê dane erdê hêkê xwe bêxine pê de bixwin. Goşt giran biye. Heke goşt hebe em ê goştê bêxinê, goşt nebe em ê hêkê xwe bêxinê. Hema çi bi te nesîb. Wey tu her hebî. Be bacanê xwe yê sor ew firingî û îsot weşku anîne we xwe çandine yan? Parêza me heye me parêz aniye em kene meleme. Wek ye meleme. Ev ê yê di bostanê we bi xwe ne? Belê yê me bi xwe ne. Bostanê tu didanî yan? Te got çi? Bostanê tu didanî yan? Wala em didane. Ez malxwê xwe didane. Bostanê te îsal pir girtiye. Ey wala qederê hene. Maşallah û we hene. Her tiştê jî heye xiyar hene, bacan hene, bîber hene. Her tiştê jî heye wala. Parêzî me zaf lon wala. Hûn çend meha tiştê ku ji we parêza tê, ji we bostana tê hûn dixwin? Çend meha didome? Wala çaran, pêncan, hine can tişte şeşî jî heta befrê jî lê dike bacanê me hene. Hindî ku bostanê te we ew hebin hûn ji derve tiştekî nakerin sebzeyê filan. Na wala hingî parêzî me hebin em tu tiştê nakirin em parêza xwe tînin. Ji bo zivistanê jî hûn radikin. Ay wala hemî ji bo vistanê radikin dane mal ve heta vistanê bo vistanê her tişte jî. Ê baş e mala te ava. Be ji bilî vê tu çi vê mijûl dibî? Tu çi karê dikî? Tu bêrîvaniyê dikî yan na? Na wala bêrîvaniyê nakim hema mal danim. Pazê te tune ye? Na wala pazê min tune. Êvê jinkê heye? Xeber Ha tişta bîlgê. Ê baş e gelek sax be em te gele negirin tu ser karî çi gotinê tê dawiyê hene? Xwedê silametî de te we înşallah hûn zî ser çavan xêrê Xwedê hane. Wa çend gava wêne ser çavê me hane xêrê Xwedê. Merheba silav û rêz. Merheba ser çavê me hatin ser serê me hatin gelek sax bin ser çavan hatin. Ser û çav neyşin gelek sax bî em spasiya te dikin navê te bi xêr. Navê min Sebrî ye. Ser çavan em dixwazin hinekê te nas bikin çend sal e tu li bi gundê dijî? Xwedê va 42 sal e. Yaş emrê min 42 ye 42 ye li bi gundê me. Ji bab û kalka ve hûn li vi gundin e? Belê, belê. Te emrekî çawa li vi gundê derbas kir? Tu debara xwe bi çi dikî? Wele emrek baş bû, xweş e, derbas bû. Îşê debara xwe xwedê jî sivacî me, îşê sivayê dikem. Beriya 20 sal beriya niha heta niha de ez sivayê îşê dikem. Îşê sivayê dikem. Dişme îlçê veya gundê dinê Qebal digirim yan nêqebitim ji xwe re. Îşê me ew e. Tu li va derdora û karê dikî an tu çiye bajêrên dûr? Ez çime bajêrê dûr jî vistanî li ha me. Heta yanê havînê li ha me vistanî diçim Stenbolê heta biharê. Biharê li ha xweş dibe dîsa tême memleketê xwe. Erê wele. Bi ew aliyên Stenbolê filan te xweş tê nan memleket ev der. Wele memleket min xweş tê. Memleket xweş e. Tu hinekê dikarî behsê xweşiya wê ji me re bikî? Xweşiya memleket bihar e em tişin ji xwe re gerê tişine çiyayan tişine bêjin uçkur em bêjin rêvas em tişine wan tişine kiyarkan onda sonra ew e gerin ji xwe re. Be nebatê tu çend cure nebat hene, çend cure dar û bar li vê derê hene, dar û barê tu yên kevin kîjan in? Dar û barê me yê kevin gûs henin û sêv em bêjin elma sêv taze. Danîne ew çêbîne va pîşiya 10-15 sal beriya niha da û qeysî henin û armût henin û erîk henin em bêjine te alûçe bêjine ew kurdî ew bêjine alûçe henin ew in tiştê dinê tune. Ê baş em te gele nagirin. Tenê tiştekî ku tu dixwazî lê zêde bikî tu me re geriyay jî nava gund te pir ji me re alîkarî jî kir. Kêm zêde te dît hanî nava gund de behsê çi hate kirin. Tiştekî ku jê behs nekiribin kêm mabe eger ku hebe tu ji me re parve bike em ê pir keyfxweş bin. Serçavê xwe hemiyan jî anî ziman ji xwe zaten ew wellehî kêmasî min bi xwe jî nedî gelê ser serê min hatin serçavê min hatin gelê sax be û Ew e sêzdek tiştek nîzan. Em jî spasiya te dikin. Mala te ava. Tu jî me ve aciz bûy. Ne estağfurullah. Wê ser çavê min Gelek sax bî tu her hebî. Hûn jî her hebin ser serê min hatin ser çavê min kameranê xwe ve û ekîba xwe ve ser serê min hatin ser çavê min. Daxwaziya me îşev jî neke ma min dê bide bisabrî me ma. Hewce em gund gund bigerin hêj gelek gundên me yên Serhedê yên Kurdistanê mane ku me nedane nasîn. Hewce em bigerin ku da ku em bikaribin bidin nasîn. Ji bo wê jî em mixabin nikarin bimînin. Lê derfet heba me pir dixwast em şevekê li vi gundê derbas kin. Wê ser çavê min hatin. Car jî em beklemişê we dibe em dîsa hîn bên baş e ji me re. Em diha xwe dene naskirin, diha belkî niha hindekan şerm kiribin, hindekan ji ber hev nekaribin xeberdan veya ew kiribin. Seferek dinê heke hatin xwe de hesê diha xweştir bitin. Gelek sax bî eger ku çêbe riya me bikeve bimile em ê carek dî bêne sera we niha bi xatirê te dem baş oxir be ji te re. Ser çavê min gelek sax bi ser serê min ser çavê min hatin. Vê hefteyê em li bajarê Wanê li navçeya Miksê li gundê Arincê bûn. Li bin şilî û baranê me hewl da em gundê Arincê bînin ser ekranên we. Em hêvî dikin bernameyek bi dilê we be. Heta bernameyek dî bimînin nav xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we dem baş we re.